Hûn di destpêkê de di derbarê vê berxwedana rûmetê de çi dibêjin? Ev 11 roj in berxwedanî di asta herî bilind de tê kirin. Di serî de şervanên ku di oxira azadiyê de heta nefesa xwe yê dawiyê bi berxwedanî herî mezin canê xwe dan, em hevala bi bîr tînin. Soza xwe carekî dî bi girêdana doza wan em nû dikin û ji hevalên birîndar em şîfa dixwazin û ji gelê me yê ku di vê berxwedanî de canê xwe dan û birîndar ketin heman tiştî em ji bo wan jî dixwazin. Bê guman hevalên ku niha di çepere de li ber xwe didin ê ku ji Kobanê heta Dêrikê û bi taybet bi taybet hevalên ku niha di kela berxwedanê li Serê Kaniyê ev e 11 roj in bê navber berxwedaniyekî pir mezin yê dîrokî ku bi rastî yanê mirov nikare bînê ziman. Eslen de duyemîn berxwedana Kobanê ye. Li hemberî berxwedanê wan em minetdariya xwe tînin ziman û di heman demê de ji bo vê berxwedaniyê ez wek peyamê destpêkê dixwazim bêjim. Ev berxwedanî berxwedaniyê rûmetê ye. Hevalê me li wir berxwedaniyê rûmetê didin. Ev tenê ji bo rûmeta gelê Kurd nîne. Tenê ji bo armancekî ku canê xwe xilas bike nîne. Tenê ji bo bajarê Serê Kaniyê xilas bike nîne. Em berxwedaniya rûmetê gelan didin. Ji bo ku ev dagirkerî li ser vîna gela ye. Ne tenê li ser vîna gelê Kurd e. Ji bo ku di vê heremê de tenê gelê Kurd jiyan nake. Suryanî jiyan dikin, gelên Ereb jiyan dikin. Hemû olên heyî ku ev ev bajar, ev herem mozaîka gelan e. Ji bo vê yekê hemû ê ku bi rastî dibêje ez xwedî rûmet im, wê berê xwe bide Serê Kaniyê, wê biherike Serê Kaniyê, bi şervana re wê vê rûmetê biparêzê. Peyama min î destpêkê ji bo vê berxwedaniyê ev e û ez carekî dî hevalên Serê Kaniyê bi taybet û hemû hevalên di çepera de li ber xwe didin, ez bi rê hevaltî wan silav dikim. Hûn armanca vê dagirkeriya dewleta Tirk çawa bi nav dikin? Bêguman ev demekî dirêj e ev dagirkerî tê nîqaşkirin. Ev dagirkerî tenê bi 11 roja dest pê nekiriye û bi dagirkeriya Efrînê re jî dest pê nekir. Şoreşek li vir hat darxistin, ev konseptekî giştî bû. Li Efrînê fîlî ket pratîkê, ema tehdîdê vê dagirkeriyê her li ser Bakur û Rojavayê Kurdistanê çêbûn. Nîqaşê vê çêbûn, tehdîdê vê çêbûn. Ji bo vê yekê jî armanca vê dagirkeriyê ev e heval. Kî van gelina ji axa wî dûr bixînin, qirkirinekî pêk bînin û carekî nî dagirkeriya Tirk di şexsê Erdogan de împeratoriya xwe yê Osmanî carekî dî li vir nû bike. Qirkirina gelan, demografiya vir guhertin û gelekî dî li vi derê çêkirine. Zaten niha duhû xerîta xwe yê nû resiman. Yanî tiştekî ku bi me re tê gotin û xerîteyekî ew nû ji xwe re çêdike cuda ye. Di encamê de di encamê de ev e tenê plana Erdogan nîne. Em em wek gel, wek hereket, wek rêxistina civakî li Rojava em vê fehm dikin. Ji ber ku ev zihniyeta rêxistina civakî xeter dibînin, ji bo vê yekê jî bi dagirkirina vê axê dixwazin carekî dî ev hêzekî civakî ê ku rabûye carekî dî xwe bi rêxistin bike vê xeter dibînin û bi zihniyetekî dagirker dixwazin vê bi bin bixînin. Niha meselen Erdogan roja xwe yekê ji operasyonê re ev got, yanî ji dagirkeriya xwe re ev got, got gava min yekê em zê ax paqij bikim, gava duyemîn jî ez ê multecî a bînim. Ema multeciyên li cem Erdogan meselen kî însanê Serê Kanê li cem Erdogan e? Meselen. Çend malên Serêkanî niha li cem Erdogan hatine koçberkirin. Ema Erdogan niha wan ji Serêkaniyê derdixîne. Ev e ne ne armanc paqijkirina gelê Serêkaniyê ji ji malê wî ye, dagirkirina axa wî ye û hindekî dî hanîna wir e bicîkirine çi ye? Ji bo vê yekê jî Erdogan di nirîna min de tenê hêza vê yî pratîk e. Ema li pişt perdê ê ku vê pêlanê bi Erdogan re çêdikin gelek in. Ev dewletên ku niha pir cara Erdogan qiname dikin, şermezar dikin, di nirîna min de hêzê pişt pişt perdê ê ku wî bi hêz dikin e. Mînak ez dibêjim. Ev e du roj in dibêjin me em yanî Sözde yanî el esas gotin em navbercîtî dikine em ê agirbestekî îlan bikin. Me jî got temam ji bo pênc roja agirbest. Şertên ji me re hatin gotin ema şertên ku wan dan ragihandinê şertên pir cuda ne, şertên ku îrade îrade teslîm bigirine. Ne mumkîn e em van şertna qebûl bikine. Ne mumkîn e. Ema tu agirbest li ortê nîne, ev e du roj in tu agirbest li ortê nîne. Hêzê wek Emerîka xwe got ez hêzekî ê damanê me yanî ez mesûliyeta vê radikim ema me hêzê Emerîkî li ortê nedîtin. Agirbest diye tiştekî wisa nîne. Tenê armancê van van rojev guhertin bû. Rojev çawa guhertin bû? Di pêvajoyekî ku di dinyayê de li hemberî Erdogan û li hemberî van şerê Erdogan bertekên pir dijwar hebûn ku gişt astekî ku her kes li hemberî Erdogan wê biryar bistînê, pet diye rojevekî çêkirin. Ew rojev pertekên ku li hemberî Erdogan nerm kirin û bi vê rengî destê Erdogan xwestin xort bikin. Ê ku ev kir jî mînak hêzê Emerîkî bûn. Û aniha jî ana heta vê deqê jî niha hevalê me li serê kaniyê li hemberî êrişên hovana li hemberî teknîka Erdogan berxwedaniyê dikine. Qaldikê Erdogan jî yek gotin ne rayederên wî û ne Erdogan bi xwe di televîzyonê de di ragihandinê de navê navê agirbestê bîle neşixulandiye. Neşixulandiye. Dibê me pênc roja navber daye. Ji ber vê ji ber vê ez ji hemû dinyayê re dibêjim. Ev du roj in gelê me yê ku hatiye qetilkirin. Tenê var du rojê agirbestê ez dibêjim û hemû rojên ku şer ê ku dest pê kiriye mesûliyeta van hemû a û teybet bi teybet ev du rojên ku çêbûwe ev gelê me yê sivîl ê ku hatine medenî yê ku hatine qetilkirin ev hevalê me yê ku hatine şehîdxistin hevalê me yê ku hatine birîndarxistin ev hevalê me yê ku niha li serê kaniyê ber xwe didin Mesûliyeta wê yekemîn ne Erdogan e, mesûliyetê wê yekemîn ev hêzê ku xwe xistiye navberî me ye. Ev hêzê ku agirbest xiste rojeva me ye, ew hêz e, ew jî Emerîka ye. Mesûliyeta wî Emerîka ye. Derveyî wî ne kes e. Em wî mesûl dibînin. Hemû dinya jî bila vê bizanibê. Heta duhu me bi hêza terorê herî mezin re me bi hev re şer kir. Me bi DAIŞ re şer kir. Qaldikê DAIŞ ê ku di perwerda Erdogan re derbas bûye. Çawa çêbû îro Erdogan ji me re dibê hûn teror in, ji me re dibê hûn teror in, ema hêzê ku bi me re li dijî terorê şer kir, îro Erdogan bi Erdogan re li dijî me biryara digirê. Çawa çêbû? Çawa zarokekî îro li serê kaniyê şehîd dikeve ew çawa dibe terorîst? Çawa dayikekî me ê ku li ser vê axa xwe jiyan dike çawa dibe teror? Çi dibe bila bibe gerek em helwestê xwe yanî ew helwestên ku wan derxistine wê helwestê xwe hîn dikarin tûjtir bikin, em helwestê wan silav dikin. Helwestên jinan jî û helwestên navnetewî ê ku piştgiriya me kirin em wan hemûa silav dikin û em hêvîdar in ew helwestê xwe hîn xorttir bikin. Belê birêz Axîn em di berxwedaniyê de yek ji şahidiyê herî mezin ya şervanên YPJ'ê dikin. Di serî de li serê Kaniyê û li tevayî xetên Bakur Rojhilatê Sûriyê em wekû bi nav dikin. Sekn û biryardariya YPJ'ê ya di vê berxwedanê de wîn ça digirin dest? Şervanên me hanê wek şervanên Qesedê, şervanên YPG û YPJ'ê yanî rihekî nizanim. Rihekî nayê wesifkirin. Yanî tu devê kî hevalî vedikê, kî hevalî vedikê berê wî li serê kaniyê ye. Em bi zorê hevala disekinînin. Ji ber ku hemû heval, hemû heval di wê zanabûnê de ne kî ev şerê qederê ye. Yanê ya tê jiyan bikê, azad jiyan bikê yan jî tê jiyan nekê. Jiyanekî bê rûmet esla tê qebûl nekê. Ji ber wê hemû heval di bi wê zanabûnê tevgerbûn û berê xwe dane cebhê pêş yanî rihekî wisa heye. Ev rih hêz dê mirovan. Bêguman di şervanê YPJ'ê de jî ev rih li pêş e. Ji rojê yekê û şoreşê de û heta îro di şervanê YPJ'ê de rihê tevgerlîbûn, rihê pêşengtî, rihê yanê di hemû qadên jiyanê de û qadên şer de bi rastî tevlêbûnekî xurt heye û îro di berxwedaniya Cenga Rojava de jî heman tişt heye. Di şexsê pir hevalê me de ev pêşengtî derket asta herî jorê. Di şexsê fermandar wek fermandar heval Zîn Kobanê, fermandar heval Nûpelda, heval Ronahî, heval Nêrgiz, pir hevalên me yî ku bi rastî ber yanê berê wan li ber fermandariya demê bûn. Ê ku çavê xwe li fermandartiya demê nû vedikirin, bi taktîkên nû çûn ser û şehîd ketin. Bi rastî yanî di asta pêşengtî de di nav vê şerê de rol lîstin. Pir heval jî niha di serê kaniyê ne ema bi mirinê re dikenin. Mesela ez pir hevala re diaxivim. Ez hindik heval ji wan dibêjin kî Dibêjin heval yanî ez pir kêfxweş im kî kî derveyî serkeftinê ez tiştekî nav kirim. Yanî ev e ne felsefeyekî jiyanê ye çi ye? Yanî meselen tu ji vê kelîmê tu dikarî tu dikarî destana yazî bikî. Ev e ev e girêdaneke yanî ev e yanî girêdanê bi armanc e yanî tu ev e felsefeyek. Hindik hevalê me mesela hevalê jin birîndar hebûn, ji serê xwe de birîndar hebûn. Me me kir nekir got got ez dernakevim. Ev e mesela ji bo yekê ji gerçi den sekinê hevalên YPJ'ê di şer de yanî astekî herî jor de ye û ev e coş didê hevalê kêlek xwe jî, moral didê hevalên dora xwe jî û di asta pêşengtî û çalakiyên de jî heval li astê fermandarî de jî heval rolên pêşeng dilîzin. Bêguman hevalên rolên bereleycî ne. Ji bo yekê jî em ji vir de jî dengê xwe digihîjin hevalekî em ê layiqî hevala derbikevin. Hevalên ku aniha berxwedaniyê dikin. Bi navê hevalên fermandar û navê hevalên şervanên YPJ'ê heta ji destê me were hevalên ku di vê cenga Rojava de şehîd ketin, em ê layiqî şehadetê wan bin, layiqî doza wan bin. Belê birêz Axîn herî dawî em derbarê helwesta gel, têkoşîna gel ya li beramberî vê berxwedaniyê bi taybet ji bo gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê û her wiha di cîhanê de jî destekeke mezin heye. Ji bo ku ev dagirkerî bi awayekî şênber bê têk were têkbirin, helwestekî ji vê bilindtir ji gel wîn çawa hêvî dikin û bangê we di vê derbarê de çi ye? Banga min ji bo hemû gelan, ne tenê gelê Kurd, min destpêkê jî anîbû ziman. Peyama min ji bo gel ev e, Em îro şerê rûmetê didin. Hemû gel tenê rengê çalakiya me wê ev bê. Em berê xwe bidin serê kaniyê. Dervayî herikandina serê kaniyê tu rengê çalakiyê di Rojava û Bakurê Sûriyê de wê bersiv nedê vê berxwedaniyê. Ha li derveyî Rojava û Bakurê Sûriyê destekê gel bi çalakiyên cuda cuda. Dibêkî ji bo me bibe piştgirî ema ê li viderê gelê me yê li vir berê berê xwe dana şervana ye. Berê xwe dana şervana, herikandina ber şervana, piştgiriya şervana tenê ev çalakî ji bo me gerek e. Bangawaziya me ji gelê me re ev e, ger em dixwazin carekî dî li ser axa xwe jiyan bikin, em ê berê xwe bidin serê kaniyê. Na na, ger em naxwazin carekî dî ji axa bizîvirin axa xwe, wê demê em ê wisa wek ku em niha jiyan dikin em ê wisa jiyan bikin. Em ê axa xwe ji dijminê xwe re berdin. Tenê çareyekî me heye, em ê berê xwe bidin serê kaniyê. Bangawaziya me ji gelê me re ev e. Em spas.